Efrînê ye, keve mezargeh e. Ev e şehîd Weriyayê di vêre de gorê şehîd Weriyayê gel mareka zûra xaniya lê biye. Teqrîben dîf mesadir dibêjî îhtîmal heta 1000 nefera li ser vê kelhê jî. Kelha Şûş êkil kelhê dêrînê di parêzgeha Dihokê ye û êkil gundê di kevnanê di parêzgeha Dihokê ye. Kelha Şûş vedigerîtin dîf mesadirê dibêjî dibêjî 7000 sala vedigerêtin ev e jî kevnatiye ku geleka zûr e. Êkê ji wan belga ser wê kevnatiyê Şehîd Weriyal Hisî ke li vêrê şehîd bî ew jî qayîdê cêşê Dawûd eleyhîsselam e. Ev e ji belgehekê mêjû ye. Bes belgê ji hemiya mêjûyî tir û bo me giring wek Kurd ew jî êre êk ji bingehêt mîrgehêt Kurdî ye. Ew ji mîrgeha Badînan e. Belge li ser vê hindê ji keyrê jî êk li wan bingehêt gelekî giring bîye bo mîrgeha Badînan. Ew jî qebrê Nayla Xanê ye ke Nayla Xan bîte xêzana Îsmaîl Paşay ke dîmahîk mîrê mîrnişîna Badînan e. Neviyetê bin cihê tarî bin, cihên kîr bin, bêdeng bin, biperestin. Gundê Şûş dikevîte rojavayê bajarê Akrê teqrîben dûretî 11 heta 12 kîlometre. Pêkhata Kela Şûş, dewrûberên Kela Şûş xira dîwar kiriye ke ev e jî pênasa hindê diketin ke ev kelhe cihê jiyanê bîye serê û eger hin Wekî din berê çavka kamêra xwe bidene nav kela şûş de dê cihê xaniya jî bînin ke heta nû ke asarêt xaniya zûrê tê de mayîn. Kevnatiya wê asarêt wê ne. Asarêt wê ne yanî de em seh kenê ku em miletê kurd miletekî kevnar e. Eger tu seh key gelek milete dibînî çi mêjû niye. Heta eger te vêtin tu bizanî miletek ke ev milete zûr zûrê kevn e divêtin şwênewarên dêrîn hebin, şwênewarên kevn hebin. Ev şwênewarên dêrînî jî kevnatiya miletê kurd û cihê kurda diyar diket ke cihê jiyanê biye. Bo xelkekî û xelkekê zû lê jiyaye. Dixwazim li hikûmetê ew e çavekî jî li gundê Şûş bixişînin, evan asara biparêzin, ev asara bêne parastin, çimkî parastina asara parastina nasnama me ye.